Ji ber operasyonu qedexeyên ku li navçeya Sûriya Amedê berdewam dikin, 30,000 kes koçberê navçeyên din ên Amedê bûne. Ji bo koçberan gelek sazî dezgeh û partî alîkariyên mirovî berhev dikin. Lê ji ber ku di nava sazî dezgeh û partiyan de koordinasyonek tune ye, alîkarî carna rast nagihîjin cihê xwe. Yani koordinasyon ki tane çebe en azından kija Ali mesela daha ihtiyaç heye daha mesela gıdabı vakitini mesela cilb çi icab dike ve daha rahat te gotun ben koordinasyon çebe ki daha başlı yani. Rêveberên partiyên siyasî ku alîkarî berhev dikin dibêjin, alîkariyên ku ev berhev dikin demkîn e. Divê ji bo koçberan çareseriyekî mayînde vedîtin. Heya niha nêzî 10,000 malbat me alîkarî gihandwe. Lê mixabin ev alîkarî nebesin. Ji ber çi îro alîkariyên em digihînin wan belkû ji ber wextek kin, belkû wextek dirêj têra wan dikin, mixabin têrê nake. Koçberên Sûrê jî ji alîkarî zêdetir daxwaza aştiyê dikin û dibêjin ger aştê çêve ew ê vegerin cih û warên xwe. Vê rezaletiyana qurbaneka me heyet çaxî bikişînin, en dixwazikî barişekî xêrê çêbe. O Qur'a emro brema derbasiye em derbas dikin. Biran xwedê av kilvî agirî kezî bitafîne, îşallah milevatinê dixwazin. Saziyên ku ji bo xelkê Sûrê alîkarî berhev dikin, banga hestiyariyê dikin. Lewre alîkariyên ku heta niha hatine berhev kirin, têr nake. Her sazî li ser navê xwe alîkariyan berhev dike. Lê ji ber ku di navbera wan de koordinasyonek tune ye, alîkariyên ku tên berhev kirin jî bi rêk û pêk nagihîjin cihê xwe. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.